Ev dem her çaxê we xweş bin guhdar û bînerên hêja ji xwe bi xelekekî nû ji pêşbirka rojî em li pêşberî we ne. Niha jî bi xeleka xwe bi hev re dest pê bikin. Gera xwe di nava kolanên Dirbêsiyê de binerin di riya me de kî derdikeve, kî bi ser dikeve, kî jî bi ser nakeve. Guhdar û bînerê me ji xwe me gera xwe jî dest pê kir. Niha em rastî dayikekê hatin. Destpêkê em bi hev re wê nas bikin. Merheba. Merheba ehlû sehla. Çawa ya dê rewşa te çi ye? Baş elhemdulillah tu sax bî. Em te nas bikin. Navê min Şerara ye. Meha Remezanê çawa derbas dibe? Walla elhemdulillah bi xêr e. Xwedê diqedîne. Erê. Fitara te îro çi ye? Xwedê hîn ez nizanim. Na. Înşallah tiştekê xweş bi. Înşallah. Kam pirsekê ji te bigote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje Girê Mûzê li kwî derê dikeve? Li Amûdê. Orta Amûdê û Dirbêsiyê. Tu bersiva xwe tekî dikî. Eh. Bersiva te rast û diyariya te jî em nerin ji kwî derê ye? Ji Dirbêsiyê fêm kerem bik. Saet xweş. Sax rihê. Merheba. Erê. Çawa ye? Baş im. Navê te çi ye? Ebdulkerîm. Ebdulkerîm te çima xwe wilo xweşik kiriye? Ji bo miqebelê. Ji bo miqabela me? Erê wele. Xwe ji bo miqabela me xweşik kiriye. Ji xwe ji bînerê xwe jî ribêjin sala par Kerîm bi mer derket. Me navê sê gunda jê xwest. Kerîm nikarîbû zêde zêde baniya ser ziman. Îsal ez ber kiriye û gotî ka werin ez ê ji we re bêjim. Ka te navê sê gundê girêdayî Dirbêsiyê ji me re bêje. Te Temir. Qelwanî. Û Dilîkê. Delîkê? Eh. Navekî din jî bêj. Tiltemir ne gund e ha. Qamişlî. Qamişlî jî bajar e. Xenamî. Xenamiyê? Eh. Ekîd. Ekîd. Bersiva te rast e Kerîm diyariya te ji kampanya roj. Saet xweş. Ez dixwestim. Merheba. Hele. Çawa ye? Baş. Navê te çi ye? Yusuf. Yusuf? Eh. Tu der dibistanê? Na. Çima tu nare? Sefê şeşa xelas kir û nema tir. Belê. Yusuf ka pirseke ji te gote bersiva rast da diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje lawirek heye Bêrîka wî heye û zaroka xwe dixe navî çi ye? Kan. Kanku? Na. Bêrîka wî heye û zaroka wî hîn çûçik dixe ye û wilo xwe dinetîne pê. Ê dika xeyala te ji min bêje. Te dibêje şêr e ya ya keroşk e ya kenxer e? Kenxer. Te bersiva xwe tekî dikir? Bersiva te rast û diyar e te ji dirbêsiyê kir. Saet xweş. Hele. مرحبا. أهلين. شلونك؟ الحمد لله. نعرف اسمك؟ قطر الندى. قطر الندى ما شاء الله اسمك كثير حلو، مين سماك إياه؟ آه خالي. آه نسألك سؤال إذا جاوبتي صح نعطيكي هدية، آه سؤالنا بيقول أقصى حجر إيش هو؟ أقصى حجر؟ حجر الهي أساس؟ لا لا في حجر كتير قاسي إيش هو؟ الكبريت؟ لا أقصى حجر؟ كتير قاسي ها قاسي قاسي الحديد؟ حديد ما له حجر رح أعطيكي خيارات بتقولي آه الحجر نفسه ولا الألماس آه أي واحد؟ الألماس متأكدة من جوابك؟ إيه؟ جوابك صحيح وهديتك مقدمة من شركة دعدش يعطيك العافية. مرحبا. اهلا وسهلا. چاوا ye? Sağ elhamdülillah. Çawa ne? Baş e, spas em navê te nas bikin. Navê min Necah. Ya dê em pirseke ji te bigote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje kê pirtûka Hefîdit Eştar nivîsandiye? Kê pirtûka Hefîdit Eştar nivîsandiye? Pirtûk? Ez xeyarata bidim te. Bidime. Gelo tu dibêje Sakîne da Cansiz yan Ronak Murad? Sakîne Cansiz. Tu dibê çi? Sakîne Cansiz ya Ronak Murad? Ronak Murad. Bersiva xwe tekî dike? Bersiva te rast e diyar e ji xwaringeha saet xweş. Saeta xweştir. Merheba. Ahla ve sehla. Çawa ya bo rewşa te çi ye? Vallahi taban e. Çima taban? Vallahi taban e. Çima? Çima wer. Yani sedem çi ye? He? Rojiyê, emrê çi ye? Rojiyê. Em wer ber nanin. Em yani saetekê du saet sê saet em benda nanin. Erê. Ê ma çiro me nên taban. Kan ha hûn li vê dera çi dikin? Vallahi ji xwe rûniştî wan difericim. Ew çi dikin niha? Bi çi dilîzin? Dama dilîzin. Dama. Ev ke lîstokekî çawa yî vê ya? Yê damê û ji xwe dilîzin lîstik. Pê dizane bilîzin? Na. Tu nizane? Ma bizanî ma zê bilî bilîzin. Xalo kan pirseke ji te bikin. Gote bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî dibêje kî ye ew kesayetê ku jêr digotin bêbuhar wek leqebekê lê dikirin kî ye? Ez alîkariya te bikim di nava bêjim yekî hilbijêr. Tu dibêji Yûsif Berazî ya Mihemed Şêxo? Mihemed Şêxo. Na. Yûsif Berazî. Tu dibê çi? Yûsif Berazî. Û tu dibê çi xalo? Wallahi em dê Mihemed Şêxo. Na Mihemed Şêxo jêr digotin bavê felek. Erê bavê felek wê. Ê na bêbuhar kî ye? Ha, ê buhar ew Yûsif Berazî. Û tu jî dibê Yûsif Berazî? Eh Yûsif Berazî. Ekîd. Ekîd. Kam diyariya mêvanê ya em bûne mêvanê wan walla ne ew mêvanê me ne. Xalo bersiva te rast û diyariyê te ji kampanya Bîrknês ya te jî ji kampanya Emînoyê. Saet xweş. Merheba. Ehla sehla ser çav. Çawa ya dê rewşa te çi? Sax be elhamdulillah sax Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin. Kesûma. Belê. Meha rojiyê çawa derbas dibi ser we? Elhamdulillah gelkî xweş e. Îro fitara te çi ye? Xwedê îro fitara min pel in. Pel e? Walla pel xweş in. Em werin cim. Ehla sehla ser çava. Ser çava. Ya dê em hinekî behsa karê berê bikin ê ku we çêdikir. Ez pirsekî bikim dew di çi dikilandin? Di meşkê de. Di bersiva xwe tekîd dikî? Ekîd. Te ti carî ew kiriye? Na wala min nekiriye bes min zanîbû yanî ê berê çê dikin. Bersiva te rast û diyariya te ji hilwiyatê besa. Saet xweş. Merheba. Çawa yî? Tu çawa yî? Ez baş im. Navê te çi ye? Mîran. Mîran? He. Navê te çi xweş kê li te kiriye? Kê navê te li te kir? Ca me. Ca te silavê me ji bo navê heye. Mîran tu zanî reqema bêje? He. Hele ji mir ji yek heta deha bêj. Yek, do, sê, pênc, şeş, heşt, neh, deh, panzdeh, sizdeh, xem. Mîran bi guhê hev du xist. Tu zanî bistirê? He. Tu zanî tîpa bêje? Çî tîpa? Di do, ze di do çi qêz dike? Di do. Na, di do, ze di do. Di do komî, di do çi qêz dike? Yek, du, sê. Çar. Çar dike. Ekîd. Kerem bik diyar te ji xwaringeha Cûdî. Saet xweş. Bînerê me gera me jî li vê dera bi dawî dibe. Bi hev re me îro rojekî pir xweş û geş bi miletê xwe re derbas kir. Niha jî em ji bona we dibêjin bi xatirê we li benda me heya xelekeke nû hûn her şad bin.